Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb yek. Gelek xwişk û birayên delal, em ê îro ders dersik nû bikî. Ev dersa me ji kî kitêbe ye? Wey me, wey hec ku me li serê dersa xwe de jî navê gotî, ev kitîb, Cewahirul Edeb min Xezainul Ereb, navê kitîbê ev e û ji teraf Selîm Îbrahîm Sadir ve hatiye cevandin û komkirin, exizkirin û girtin ji mesadir û serkaniyên kitîbên erebî. Û mana wê çi ye? Cewahirul Edeb, yanî mirarî û mucewherên edebiyatê û çi min xezainil Ereb, ji xezîna kitêbên erebî, ji xezîna lîsanê erebî. Vêca ev kitîb derheqê çi de ye? Bi umûmî derheqê çi de ye? Derheqê ilim de û derheqê rabîrûniştinê de û peyivandinê de û mesela bi sohbetê de û veyra xwarin xwarinê de yanî adaba muaşeretê, adaba nav insana de lazim bi mû riayeta wê bike çi be derheqê wa tişta de ne. Vêca me ev kitîb wergerande wergerandiya zimanê kurdî û em ê hûrî dest pê bikî pişka yekemîn û ilm û edeb. Pişka yanî elbab li erebî dibêjin elbab yanî pişka û behsa mezin a yekemîn kî çi çi tişte ya vê kitêbê ilm û edeb e. Vêca ji wê pişkê jî bêşa yekemîn derheqê ilm de ye. Yanî ji re dibêjin fasl, fasla yekemîn jî derheqê eqil de ye. Ka edîba û aqilmendan û li derheqê eqil de çi gotine. Belîxekê gotiye, wê heşk kitêba me dibêje, belîxekê gotiye, qençtirê lutfên Xwedê eql e û xirabtirê musîbetan cehl e yanî cahilî ye. Malê me nîmetên Xwedê gelk in derheqê ebdên wî de, lê belê qençtirê van nîmetan eql e ku Xwedê dayî nesîb kirî însanê aqilmend dayî însanê aqilmend. Xirabtirê musîbeta jî cehl e, cahilî ye. Mensûrulhikem jî navê kitîbkê ye. Li wê Mensûrulhikemê de jî hûlî hatiye gotin. Gotine, gotiye xweyê vê kitîbê her tişt wextê ku pir biye erzan dibe. Ji bilî eqil. Eqil ne weliye, heçî ke eqil e çiqas pirtir bibe girantir dibe. Çiko, çiqo zêdetir be, pirtir bibe, girantir dibe. Eger bihata ber firotinê, mesela behta bazarê, behta sûkê, dîsa ji xeyrî xwedan eqla lê mişterî dernaketan. Naçon lê nabin mişterî û ew ji xwe re nakirîn. Çimkî qîmetê wê, yanî qîmetê eqil, inciq dîsa ew bizanbin. Însanê eqilmend bizanbin. Edîbekê jî hûrî gotiye, Dostê her kesê eqlê wî ye, dijminê wî jî cahiliya wî ye. Dostê her kesê yê heqîqî eqlê wî ye, dijminê wî yê heqîqî ji hemiya zarar zarartir cahiliya wî ye. Ebû Nesrê Meqdisî jî navê şairkê ye, alimkê ye, bi helbestî, bi şairî, bi şi'rî hûlî gotiye. Gotiye, Xwedan qedr e ew kesê ku bi eql e. Ew kesê ku aqilmend, ew xwedan qedr e, ew xwey qedr e. Digel ku di nav xelkê xwe de ji malbatek Ne ji malbatek esîl jî be, nav xelkê xwe de ji malbatek mesela herawî re jî be, ne ji malbatek serkeftî û esîl jî be, dîsa qedrê wî kesê bi eqlê wî ye. Her welatekê însanê eqilmend, her welatekê yê bi eqlê xwe bijî, yê dewlet serê eqlê xwe bijî, Kesê aqil be li tu ciha xerîb namîne, xerîbiyê nakêşe. Îbrahîmê kurê Hesan jî ew jî navê alimkê ye, hûlî gotiye. Lawikî di nav însanan de saxlemiya eqlê wî dixemilîne. Lawikî yanî însanî mirovî di nav însanan de saxlemiya eqlê wî dixemilîne welew ku destê wî teng jî be yanî feqîr jî be. Kirêtiya lawek di nav însanan de kêmbûna eqlê wî ye. Digel ku irq û nesebên wî bi rûmet jî bin, irqê wî, neseban wî, malbata wî. bi rûmet jî be dîsa ew mirove bêaqil dê ew kirêt e, xel heş wî nakine. Lawik di nav însanan de di saya eqlê xwe dijî. Di nav însanan de dewlet serê xwe di saya eqlê xwe dijî, ilm û tecribên wî jî bi nisbeta eqlê wî dest dikevin. Yanî tecriba wî û. Û ilmê wî jî ku eqlê wî çiqas be, ew qo jê re hasil dibe û dest dikevin. Girîngtirê lutfên Xwedê ji bo kesekê eqlê wî ye. Qîmettirê lutfên Xwedê ji bo kesekê eqlê wî ye. Di nav nîmetan de tiştek nêzîkê eqil be tunîne. Yanî ya nêzîkê eqil jî be tunîne. Yanî ji xwe nakî dereca eqil, nêzîkê eqil jî be peyda nabe û ti nîmetên Xwedê. Wextê ku Xwedê ji kesekê re eqlê wî kamil kiriye, kamil kir, hingê exlaq û kiryarên wî jî yê mukemmel bibin. Hingê exlaqê wî jî, kiryarên wî jî dem madem ku eqlê wî kamil e, kiryarên wî jî û hemiyê kiryarê wî, exlaqê wî jî welî mukemmel bibin. Mutenebbî jî navê şairkê ye. Ewî mutenebiyê ji hûlî gotiye. Gotiye, Eger ne bi eqil biya, ne dewlet serê eqil biya, kêmtirê şêran, yanî şêrê ji herî herî biçûk, herî herî kêmtir yê nêzîktirê şerefê bûya ji însanan. Çimku şêr ji însana şecaettir e û qewîtir e û. Riçtir e. Eger veca însanî, însan çira qîmettir e ji şêr, mesela, dewlet serê eqlê xwe. Eger ne bi aqil biya, kêmtirê şêran, biçûktirên şêran yê qîmetdartir bîna ji însanan. Enoşîrwan jî, ew jî edîbik yê Fursê ye, yê Îranê ye, hûlî gotiye. Gotiye, ji bona milûkekê û xelkê xelkê jî, Ji bo hem milûkekê, qiralkê û padîşahkê hem ji bo xelkê wî jî eqil qençtir ji eqil qençtir tunîne. Hem ji hukimdar re eqil qençtirê nî'meta ye û hem jî ji xelkê wî re ji re'iyeta wî re jî eqil qençtirê nî'metan e. Çimkî bi ronahiya eqil, dewlet serê ronahiya eqil, bin ronahiya eqil de başî û xerabî, Qencî û neqencî, heqî û neheqî, rastî û nerastî ji hev têne veqetandin. Dersa me yê îro ev qas e, Xwedê hezke siba em ê em ê derheqê bêşa di duyan, derheqê şerefa ilm de bipeyivî, em ê ser wê bisekinî. Bimînin xêr û xweşiyê de.